Belê dem baş hevalêno. Belê dem baş hevalêno cardê ser rûpela me ya HDP û kültür sayfa Facebook em cardê pêşberê we ne. Belê weşandinekê bi zêndê îşe em ê cardê pêşberê we bin. Belê îşe mêvanê me mamoster Heme Hecê. Mamoste tu bi xêr hatî. Nav xêrê da bî ez ne mamoste me. Ez hunermend em hê nebûne mamoste ez qurbana te. Spas. Belê mamoste ji me re tu mamoste yî. Mala te ava be sax bî. Ez ez xwe wî wateyê de nabînim hêj. Ne mamoste em xebatê te jî dizanin û ji ber wê yekê ji ber me tu mamoste yî xebatê te zehf in çunkî. Belê mamoste pêşî de carê ez ji tu bi xêr hatî ser rûpela me ya HDP em ê çend stranê te jî guhdar bikin bi rastî. Dibêje belê car di jî hûn dizanin sibê jî roja Eydê ye, Eyda Remezanê ye. Ez hê niha da jî Eyda hemû gelê me pîroz dikim. Belê mamoste kerem bike û tu jî gotinê xwe paşê min stranê te guhdar bike. Beriya hemû tiştî silav û rêz ji bo we, ji bo Partiya HDP'ê û ji bo xebatkarê wî, ji bo ku Yê ku ji bo gelê Kurd ew partî ava kir îro jî ewî zehmetî dikişîne berxwe didin silav û hurmet ji hemû kara yê girtîgeha de û her wiha yê derve em bêjin bê yê ku ked û emek dane hemû kesî re silav û rêz silav û hurmet û her wiha Ez jî wekî te dibêjim sibê cejn e, cejna Remezanê ye, eyd e. Em eyda hemû gelê Musulman û gelê Kurd pîroz dikin. Silav û hurmetê xwe ji wan re dişînin. Weşana me jî bi xêr be, şeva me jî bi xêr be înşallah baş derbas be. Gelek spas dikim mamoste. Mamoste rewşa te çawa derbas bê va rojê nexweşa koronê da? Wallahî Kerem bû ne navê te Kerem bû qisûriya efû ke. Navê min Hamîd. Hamîd Baran. Kîjan çêk bibore lêborîna xwe dixwazim. Hamîd. Hamîd Baran. Belê. Kek Hamîd. Em her em navdar. Hevalê Hamîd rewşa me ji xwe heva wek ku hûn dizanin çar heyve em nikarin tu derî da herin karê muzîkê jî wisa hem êdî di Gorî xwe gorî îmkanê xwe di mal de karê xwe dikin. Wekî din derve hûn dizanin ji ber vê virûsê ji ber wê û sedema ku dinya hemû pê îro şepirze biye hemû kes di malê xwe de em jî wekî we di mal de in û karê xwe di mal de dikin nikarin derkevin cikî vî gavê. Belê mamoste. Ez dixwazim zêde dirêj nekim mamoste. Em stranekê ji te guhdar bikin. Pişt û hingê me car dî berdewam bikin. Kerem baş dibe ser çawa. Min go heftê te go heştê qulên kiriya xuda deştê dayar. Min go heftê te go heştê qulên kiriya xuda deştê dayar. Min xwesî bû bavê neda ji cîgeram xwîna reştê dayar. Min xwesî bû bavê neda ji cîgeram xwîna reştê dayar. Leyla Leyla tu Leyla münî tu delal ya dilê minî Leyla yar. Dünya alem tev dizane tu derman ya mala minî Leyla yar. Leyla Leyla tu Leyla minî tu delaliya dilê minî Leyla yar. Dünya alem sen dizane tu dermaniya mala minî Leyla yar. Min dî Leyla wê jêrbatê bazinê zendê çiqas lê tê Leyla yar. Min dî Leyla wê jêrbatê bazinê zendê çiqas lê tê Leyla yar. Ez bûm aşiq bal zulm kir ji cîgeram xwîna reşê Leyla yar. Ez bûm aşiq bal zulm kir ji cîgeram xwîna reşê Leyla yar. Leyla Leyla tu Leyla minî tu delaliya dilê minî Leyla yar. Dünya alem sen dizane tu dermaniya mala minî Leyla yar. Dengê te nayê. Hevalê Hemîd ez dengê te nabîzim. Belê niha tê. Ha tamam. Belê. Erê hat. Belê hevalê hêja, temaşevanê me hêja. Îro mêvanê me hunermend mamoste Hemê Hecî ye û dengê wî yê zelal, dengê xweş em stranê wê guhdar bikin. Belê mamoste niha Hemê Hecî ji ku ye ji ava çend sal e çawan hunermendî dest pê kir em dixwazin ser vê tiştê bînin ziman. Hevalê Hemîd Waleyî ez bi xwe ji bajarê Wanê ji navça Bêgirê me, Bêgir jê re dibêjin û navê Tirkî jî Muradiye dibêjin jê re û şelalek heye li wê derê, çira avê heye. Meşhûr e. Erê erê. Erê wê derê hatime dinyayê. Wê derê destpêkê de bavê min çekî mezda welat çê kir. 25 sala muxtariya qezayê kir ya Bêgir ya navçê kir. Ji ber wî malbateke naskirî ne jî erê. Şûma jî her wisa de bi rastî jî ew dengbêjî ji bav kala ji me re ma wisa stranbêjî dengbêjî. Bavê min bi xwe jî zaf xweş guhdar dikir, pir hij dengbêja dikir. Her tim wê hingê teyîv dianîn, ew dianîn ewan kasetê dengbêja me di mal de guhdar dikir. Lê dihatine nêvanê bavê min jî, dihatine malan bavê min jî wê derê. Ew wisa ji wê derê ji me re hat tesîrek, bandorek li ser me hişt. Me jî hij hunerê û hij dengbêjî û stranbêjiyê kir û her wiha me dest pê kir. û demê dawî de jî 97 de me berhema yekem çêkir li Sîlvana Muzikê. Dûra jî me pênc berhem li wê derê temam kir. Şûn do em derbasî komê bûn, kom muzikê. Me du heb berhem jî ji wan re çêkirin. Berhemê min niha yê ku profesyonel albûmê me hene li piyasê vê gavê heşt albûmê me hene. Wekî din jî albûmê me yê amator hene esa mal de me berê gotine ew hene di mal de. Lê belê tavê dengê çengê ye, dengê ciwanî ye. Piçekî daha xweştirin. Lê hema meriv zane ku amator e hê. Yani wisa em dewam dikin. Hine cara jî ji ber bûyerê ku li Kurdistanê diqewimîn hine helbest me çêd kirin, dilê me pê dêşiya me çêd kirin. Her wisa derdorê 20-25 jî helbestên min stranê me bi xwe hene di berhemê me de. Em hê vê gavê jî eyn wisa berdewam dikin û em şopa dengbêja dişopînin, rêça dengbêja dişopînin ya hunermendê mezin û her wiha nivîskarê me yê mezin yên emir hene em şopa wan dişopînin, rêça wan dişopînin, pey wan diçin. Mesela em bêjin bê helbestekî Feqî Teyra sed rehmetê be axa wî Burhan û Gul be weşanên dost helbestekî wisa heye. Me çêkir sas jê re ew çêkir di sala 2001 de me nav albûmê de jî xwend. Eger niha ku ew bibe qasek şûn ez ji we re bêjim. Yani em Belê em dixwazin. Ji bo zimanê Kurdî ên dane be, ji bo ziman ji nifşê nû re em bikarin bi nifşê nû bine hezkirinê û di nava nifşê nû de ev zimanê Kurdî bijî. Bi rastî jî pir zanî astengî di pêşê me hene. Lê li gorî hemû tiştî dîsa jî çi dikeve ser milê me aliyê warê çandê de kulturê de em texsîr nakin, em amade ne em ê bixebitin. Gelek spas dikim mamoste. Bi rastî ez ez jî ava demekê zû e. Ev nêzîkî 15 16 sal jî ser vê çandê dixebitim. Lê min tu strana te ya kevê hebî zamanekê te digot ez wê ve tu nas kirî zêde bi rastî. Kîjan stran? Straneke te dengbêj kevê. Kevê ha kevê kevê rehmetî Şakir gotiye straneke gelêrî ye. Yani ev wê stranê ve gelek xweşa me çû gelek me tim guhdarkî. Bir de wan salên berê yani 20 sal pêşan her dengbêjî hebû rast e lê zêde tune bî yani wiha sosyal medya ser televizyona. Na. Pişt û dengê te yan jî çend mîna te derketin paşê ev dengbêjî ji nav me da jî wiha me bihîstî me baş zanî. Ji ber wê yekem jî serfiraz em spasê dixwazin ji we re. Birakê birakê Hemîd mala te hezar jar ava ku dest te dest da ser vê xalê ev tişt got. Bi rastî gelek insanê me jî yanî ciwanê me evê tiştê nizanin nizanin. Na nizanin. Dengbêjî hatibû bîrkirinê wellahî hine hevalê me digotin lê lê lo çi ne hûn dibêjin. Fehm nedikirin zanê. Îcar baş e yanî me wê hûn hevalê wekî we hestiyar evî karê me yê pîroz dîtine wê zanim me pêşengiya tiştekî kiriye mala te hezar car ava be ku te vanî Mamosta du stranan yani ji ber min du stranan dengbêjiya me rakir şakir. Yek strana te kewê wî zamanê de yek jî Delîl Dîlanar Derwêş Evdê got pişt û hingî me zanî dengbêjiyê me derket û tazeyê bûn hunermend dengbêjî gotin. Bi rastî ez de mesela ez gelek dixwazim dengbêjî bêjim. Lê ez nikarim mîna we bêjim. Ya min Tirkî dibêjin slow hinek müzîka wê derbas dibe. Ji ber wê yekê dengbêjî zaf zor e. Yani her kes kes nikare bêje. Tabii dengbêjî hem qirik jê re lazim e, hem deng jê re lazim e, hem jî feraset û aqil jê re lazim e zanî. Gerek baş ezber bike. Mamosta bi rastî yê ser vê çand û hunerê xebatê we heye gelê me hemû jî dizanin, bîr jî nakin em dizanin. Niha xebatê te yê taze ku pêşiya me bi hene bi bestê amator ku em dibêjin akostîk rast e ev demê niha da eva nêzîkî salek du sal e gelê me jî yanî însanê vî demî gelek hez dikin. Lê ema Stranê we zamanê em dibêje profesyonel êdî nayêne çêkirin. Zêde tu kes nikare çêkin. Nizam çima çênekir. Ti xebatê tê nû hene taze derkin pêşan. Dengbêjî. Na dengbêjî an jî albûma nû tiştek ku heye ev zamanê pêşiya min niha bên taze bête çêkirin. Her tim dinivîsim, her tim lêkolînê dikim, her tim ez her tim di arşîva min de tiştek ez tomar dikim kom dikim yani ez vala nînim lê berê vê gavê ew tune yani ew derfet û îmkan tune ne ku em bikarin bigihînine gel pêşerojê de Xuda inşallah em bigihînine gelê xwe. Mamosta em stranê dijî te bixwazin bi rastî ez jî hunermend im dibêjim. Nav dengê te pir xirintî tê ew wisa şexişê tê meriv ji rin fehm nake ji zimanê te. Bele rast e mamoste. Na hevalê me jî bila vê jî bizanin ez jî te got ez jî bînim ziman. Rast em ser înternetê wê weşanê dikin ji ber wê çendî kêmasiyê me jî gelek çê dibin. Bila me biborînin. Ji ber wê yekê dizanin ew jî çunkî cer hunermendê din jî me weşan dikirin lê ev girîk hebûn mamoste. Hadi kerem kerem strana dijî ji te guhdar bikim mamoste. Tamam ser çavim ser serê. ويلي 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 ويلي. Yadê mar me dil ji me diyar bekiranî şewitî li bina dilê min û te ra dîsa qentere dudine. Yeke sînare yeke sêwade yeke direjînê yeke kurmaca bîdê hetê zemanê li ber diware rûniştine. Girî gotinê xwe şeva gotine teşî bilê xwe nusine fesarî nerindî axu kirine. Gotine navê filan kesê qîza vê wan kesê şev berdane bi hevine nav guşen Dîvara xwe dida ya kuştina te ye ya ji berdan û edama min e. Tu rabe mitîne pê xwe de code sorî de hesine berê xwe bin avê hefira. Xîrî xalibê erebê rebê jorî bila kese nizanibe him nikune. Dema ku gotine hûn ê ji kune bê bêjine bê qandar û qatil û xûnî ne dê û bavê me kuştine. Ku gotine dek sêwene ne li hebine me bêjê bavê me geya bê malê û dişê bike dîsa bîre dayikê me didine gelo. Ay tu mika mika Ebî bilmezê gurbikê esmezê qafî emelê pere şirûkê bi hezar şirûkê dexê ji bazara xwe nediyê sibe ê di dawiyê de wî sebebê ti rojanê Cemîlê. Wey can saeta te xweş mamoste. Tu her hebî. Mamoste destûra te hebe ez stranekê pêşim. Ke. Pişt û hingî yayêna dengê te niha rêjî ji min re mesaj hatiye. Eger tu derkeve ca diwerê tê de. Yayênê de. Deng Yani deng dengê me baş ye. Rejî we digot tu derkeve ca diwere yanê de çaxa stranê dibêjin. Bere mamoste. Tarî bû şev ba û baran derketim çom serê çiyan Tarî bû şev ba û baran derketim çom serê çiyan Dilê min da gîr û nefrîn derketim çom serê çiyan Dilê min da gîr û nefrîn derketim çom serê çiyan Serê çiyan yadê serê çiyan Ev jar û pîra diya min li dûr min ma ev gundê min ev jar û pîra diya min Gurgora xîn dikişandin Birin kirin ev dilê min Gurgora xîn dikişandin Birin kirin ev dilê min Ev dilê min yadê ev dilê min Ev dilê min yadê ev dilê min. Belê mamoste deng tê. Erê erê deng tê. Belê bawerim vê carê çêbû mamoste. İnşallah wê baş were vê carê. Wê baş be beno. Belê ez dixwazim Tirkî jî bînim anim ziman hinek belkî bi Kurdî nizanin hinek yê mêze dike. Değerli dostlar, bugün HDP Esenyurt Kültür Facebook sayfasında Kürt sanatçılarından, değerli sanatçısı, sanatçılarından Heme Hece konumuz. İnşallah bugün güzel türküleriyle, eserleriyle sizlere dinletmiş olacağız. Belê mamoster keremeke gotine tebi bêje ne bi strana dî ji me re bêje hine peyam jî ji me re hatine. Bi rastî piştû em ê hine peyam jî bixwîne hevalê me jî şandine. Tamam. Ez dengbêjim hatim vira Heya hebin dengê min Ez dengbêjim hatim vira Heya hebin dengê min Ez ê binivîsim ser kaxeza Ez ê binivîsim ser kaxeza Naçim dêrane mizgeftan Naçim dêrane mizgeftan Ê derbas bin rojên Xefûr Ê bin rojên gencên kebîr Ê derbas bin rojên Xefûr Ê bin rojên gencên kebîr Ji xwe re bikin ra û tevdîr Ji xwe re bikin ra û tevdîr Hêsîr nebin ber zilma mîr Hêsîr nebin ber zilma mîr. Gulê rabin bihar bihar Mêrgê şîn bin mîva her car Gulê rabin bihar bihar Mêrgê şîn bin mîva her car Avê kanyan dizên zelal Avê kanyan dizên zelal Wê tu nebe ferhê dilsar Wê tu nebe ferhê dilsar Avê kanyan dizên zelal Avê kanyan dizên zelal Wê tu nebe ferhê dilsar Wê tu nebe ferhê dilsar. Seheta te xweş mamoste. Ben mamoste hinek peyam ji me re hatine û ez dixwazim ê ji te re bêjim. Hevalekê me got mamoste tu jî zanî çend roj pêşan he ser şaredayên HDP'ê kayyum avêtine ser. Zanim. Hinek jî binçav kirin hane girtin. Ji bo vê fikra te çi ye û ji vê re çi dibêje? Yanî vê gavê hemû kes dizane, dinya jî dizane ku eva bêxwedêtî ye, eva hezimnekirin e, eva fetisandina xelkekî ye, tunekirina zimanê netewekî ye, xelkekî ye, binpêkirina mafê însanan e yê 50 milyon însanî ye. Yanî Hûn dizanin di dîroka Cumhuriyeta hetanekê roja îro gelek qetlîam ser Kurda re derbas bûn. Hemû jî boyî vî zimanî ne, seba ku evî zimanî xilas bikin, biqedînin û tune bikin, asîmîle bikin. Her kesî dizane ku mexsed ew e, mirazê wan ew e, hez dikin ew yekê bicîn werin. Hez nakin tu pêşketiyê Kurda, destketiyê Kurda, Kurd pê şa bin, pê miraz bikin. Nahêlin, pêşiyê lê digirin. Yani eva jî zulmeke başka meriv nika tişkî bêje ez çi bêjim. Lê em yani ez çi bêjim. Yani bi rastî jî Yani mixabin meriv hesiya gele tişta bêje, meriv hesiya gele tişta bîne ziman. Lê belê em ê li ber xwe bidin başka çare nemaye. Başka rê pêşe me tune. Belê rast e mamoste. Belê benha ji bo yanî gelê me ji ber vê kayûmê dengê wan tu çand dibihîstî yanî hunermend mesela em dibêjin ji ber vê fikra te çi yanî zêde dengê xwe dertêxin Hiç kes nikare deng Yani vallahi ez ji nêz ve li ser internetê dişopînim bi rastî jî gelek ciwanê me yê cüretkar, gelek însanê me yê kedkar û emekdar û cüretkar. Yani diaxifin jî evî tiştî ne ziman jî mala hezar car mala wan ava be îro berdêlê girandin siyasetmedarê me. Bi her şêwazî bi her awayî evî tiştî dî ne ziman. Yani belkî îro bêdengîke piçûk hebe ema tu bawer bike ev aha berdewam nake yani. Ev ê dicikî de biteqe aha nabe. Yani dibê ku demokrasî were vî welatî, dibê ku em ji hev du hez bikin, dibê ku ev însanê li ser vê axê dijîn bi hev du re di çerçeva hiqûqê de bi hev re bijîn, çerçeva edaletê de bi hev re bijîn. Alîkî bê edaletî, alîkî edalet nabe. Edalet ji hemû kesî re lazim e. Bi rastî jî ciwanê me, gencê me, siyasetmedarê me wan tişta her tim dîne ziman. Her tim yani em devamlı dişopînin. Belê mamoste rojê pêşa nehe jî tu zanî mezarê wan hinde cih derê xistin. Yani dem Seîd da gote te. Yani baş derket. Ewa tiştê wiha bi rastî vî zamanê nayet qebûl kirin. Niha îro însanekî ku ji jiyan ji dest da çû ji tu tiştî mesûl nîne niha. Yani yê ku hez kîfê xirab bike merzelê xwe da xirab nake. Ma yani tê çi bêjî? Belê mamoste. Eva eybe yani ji ser İnsana de ji eyb e, tiştê wiha nayê te çêkirin, nayê te yanî gelê mirov tevhev, em tevhev jiyana xwe derbas dike, gerek e mirov tiştê wiha neke di coğrafya xwe de. Em 30 sal e evî ez bi xwe şexsê xwe dîme ziman, pêşê me jî ayîne ziman, yê ku rih û canê xwe dane însanê me û her wiha bi hezaran şehîdê Kurda hene. Di vê rêyê de, di vê oxirê de serê xwe didan. Hezar rehmet li wan be, axa wan rihan û gul be înşallah. Em ser şopa wan diçin, em ked û emega wan ji bîr nakin. Lê mixabin nijarperestiya vî miletî yanî êdî giştiye asta herî mezin, asta herî bilind. Lê belê demeke kin de ez bawer im, ez di wê baweriyê de me wê bişkê yanî. Yani turiya wî tune belê. Aha nadome. Belê rast. Yani îro di warê ekonomiyê de jî fetisiye, di warê edaletê de û heq hiqûq de fetisiye, bi her awayî fetisiye. Yani cîkî de mecbûr e rêkî derketinekî çêke, korodîrakî veke, tiştekî bike. Rast e. Belê eva çend roj e û tenê ji bo wan jî ev tişt gelek girîng e zanê. Rast e. Ew jî dê qebûl nake ama heta kengî dê wiha berdewam bikin. Gereke cayekê de bisekinit. Rast e. Belê mamoste nexem stranek dî jî ji te bixwazim ji dengê te. Dengêjî. Baş Dengêjî an jî stran yan jî stranek em ji te bixwazin ya Tirkî hebû sila. Ewa hinek xwestin. Eger amade be dibe nebe dengbêjî jî dibe. Xwedê min cûda negotiye ji bîra min çûne gotinê wî ji ber wî. Tamam mamoste. Nexweş me re deng bêjê an jî stranê kêfa te çam xwazî bêje. Em ê strake deng bêjin. Stran te hemî jî xweş e. Mala te ava be saxî. Kêmasî hebe jî lêborîna xwe dixwazim qusûrê nenêrin. Na na kêmasî estağfurullah. Kêmasî astengî kêmasî hebe qusûrê biborin haydî dibe. Mamoste. Ale Sala bar û şaxê ez ê gula dîwana rewşa civata bûm. Salayê sate ez helan di feranê xuma devê kaniyan û çema feranê mûm û cê dû şima. Ava mal xirab diki ca xuma hûr cê nemayê. 130 sal bibû temam sê payî destê gundê xirab ez ê mêrê temam. Di dawiya emrê min de te ez kirime hêsirî dîrê dest hecemalê. Lê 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 lê. Selam da bu kota kerenge. Xelq alem و عشق مال هر temeli dünyalık ezafale خدي bu maşkı becü balate yazırav yanave ve Ahmedi terzi edu hakimi şevle edu arabi. Koviyate ya jedu şenge şadu şemate Diyarbakırlı dore lepandına don zarrenge. Ade düşme yani malimini bazı gama kollane ade düşme bacarat Diyarbakırlı serrafu zerkara. Medi o mebabe serrafu zerkara serbazını gama mekene kalu cenge. Min ê digot gelî serab û zêrkara ez ê bi we hûn ê bi xwe vê bigirin hûn ê bazinê xema me girî bigirî girê nedim bavê ne ber qisqançka bavê ne ser kevirê akut û zimrût û cibil taşê keskê sorê hemû reng bi reng e. Min ê bazinê xema xwe laniyan dê dihat me yalî malê min ê avê de serzendî kalî cê dike hewr şevê hanûnan kanûnan dirêj bûn jê di 12 saet bûn evî zendî kalî gewravî de ber serê me evdalî Xwedê. Min ê bazaniya me lê re serê xwe serzendî kalî ger bilingir. Min ê bala dilê xwe dayê çatiriya zengê kalî gewra dengê lê lê. Xemê bira û rimê dê kavirê bav ecemê. Don sala û kê dil bi xemê belaya Kerbelayê qalibê min ê vala ruha elemete ê minê cemê lê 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 lê. Dengê te xweş, tu her hebî mamoste. Saxbî spas dikim malê ava. Spas berê mamoste ez jî stranekê û bêjim piştî hingê me car dihine peyamê me hene ji te re bêjim. Bila serçav. Belê spas. Mamosteyê me Seyîd Yusuf straneke wê heye ez tena di malê dinê. Oh, pir xweş e. Heta te xweş be. Kerem ke em guhdar in. Spas. Ez tena di malê dinê, ez ferindê emrê min ê. Bi şev roj te ji bîna kê, her saet tu bîra min ê. Ez tena di malê dinê, ez ferindê emrê min ê. Bi şev roj te ji bîna kê, her saet tu bîra min ê. Deste eşte pir baweri Tu agir bî ez jî serê min dibe her dem cem te be her saet ber çavê te be rast e ji te pir bawer im tu agir bî ez jî serê min dibe her dem cem te be ber çavê te ez herim werim. Keçê dilê min heliya wekî berfa serî çiya Dem bikî kêf û seyranê Ma îşê xelqê me çi ye? Keçê dilê min heliya Wekî berfa serê çiya Dem bikî kêf û seyranê Ma îşê xelqê me çi ye? Ez tena di malê dinê. Esmerindê emrê min ê bi şev roj teşbî nake her saet tu bîra min ê ez tena di malê dinê Esmerindê emrê min ê bi şev roj teşbî nake her saet tu bîra min ê. Ay saeta te xweş be. Spasî dikim mamoster. Belê mamoster peyam ji me re hatina peyam dî ji te re bixwînin. Serçavên. Spasî. Belê hevalekî me dibêje Hemê Hecî di nav rêxistinekê kulturê de cih digire nagire ji çima? Wiha nivîsiye. Çi qas rêxistinê Kurda hene tu bawer bike yê kulturê be ger wekî din be ez 30 sal ez nava hemû Kurdan me her li her ciyî li her qadê çi wezîfe dabine me hevala me wezîfa xwe bi cî aniye erê eger derveyî welêt be eger li welêt be wekî din jî min sê heb jî berhem çêkirin herwiha min dîsa wisa çi destketî wan hemû min bexşande wan sazî dezgehê me em her tim xizmeta xelkê xwe danin yanî gerekî gelê me yekê bizanibe. Belê rast e mamoste. Cariyê dî dibêje li Tirkiyê ji bo hunera Kurdî çi astengî hene? Ji bo xwe rastî astengî yê çawa tê? Belê li Tirkiyê Yani bi sala berhemê me ewil ku me derxistin hatine qedexekirinî tu xwe dizanî belkî tê bîra te nizanim emrê te temenê te çi ez nizanim lê ev serbestiya zimanê Kurdî rehmetî Turgut Özal ewî çêkir wê hingê ew peymana çêkir anî piştî wî jî wisa berhem hatine çêkirinê û ser zimanê Kurdî hatine xebitandinê lê belê wekî din dîsa jî dibin da bi her awayî sazî dezgehê Kurdî her tim hatine astengkirinê hî jî têne astengkirinê yanî wekî destpêkê de ku min gotî niha ne dijminta gelê me tenê nayê kirinê dijminta zimanê me ji me re tê kirinê eger em ziman ji dest berdin temam xelas em biroyê lê belê îro gel hemû kî ew jî dizanin yanî baş dizanin ku dijminta vî zimanî ji me re tê kirinê ji ber ku eva zimana zimanekî pir qedîm e ji Nuh aleyhisselam vir da di hewza Mezopotamyayê de ev zimana hatiye axaftinê dikeve Arya Dîl grubê jê re dibêjin 5000 kelîmeyê Kurdî hat nava lehça Rûsî de heye 2000 kelîme yanî peyvê Kurdî di nava İngilîziya İngiliz de heye 2700 kelîme di nava Fransiziyê de heye yanî ewan dîrokzanê wan yê ku li ser kulturî li ser ziman lêkolînê dikin ewna jî hûn malpera înternetê binihêrin gelekê wan evê tiştî qebûl dikin dibê zimanê me ji hafza Mezopotamyayê hatiye ji me re. Yunanê ku îro em jê re dibêjin Yunan Grek yanî ji bal me çûne wê derê îro nava peyvê Yunanistanê de bawer bike ser 2000 re peyvê Kurdî hene. Yekî Kurd anha eger Kurd be, Kurdek here Ewropayê em bêjîmê nava İngiliz, Fransız, Alman nava du heyva da an sê heyva da zimanê wan hînê dibe. Lê yekî em bêjin bê Tirk here mimkün ne du sala zor hînê dibe. Ji ber çi ye? Ji ber ku kokena ziman ji vira çûye. Ji ber ku peyvê me gelekî wek hev in, zanê? Ew nivîsandin û axaftina xandina wî zimanî jî cuda cuda ye. Wekî ya Tirka em bêjim nivîs û xandin yek nîne. Ji ber wî zimanekî qedîm e, zimanekî pîroz e. Em ewî yekî jî dibêjin gelê xwe. Em dibêjin yanî hûn bine xatirê Xwedê bêne eva tişta ji we re lazim e. Zarokê we eger bi Kurdî biaxivin, yani Kurd bin zarokê we bi Kurdî biaxivin, sibê her ne welayetekî derve wê nava da heyva da zimanê ecnebiya hînê bin, zimanê xerîb hînê bin, yê Fransî, İngilîzî, Almanî, an jî Rûskî. Mesela malbata nîva malbata min ha li Rûsyayê li Soçiyê dimînin. Wellahî zarokek nava du heyva da ji Tirkiyeyê vira çûye, ji Kurdistanê çûye, du heyva da Rûskî hînê biye hatiye ez şaş mam. Birakê min jî min mestir heye, ew jî şofirtiya tira dikir, tir dibirine wê derê dianîn. Şeş meha li wê derê me hat wekî eynî zimanê xwe zikmakî Rûskî diaxivî. Yani zimanê me zimanekî pir qedîm e, zimanekî kevnar e, zimanekî bi rewş e, bi nexş e. Gerekî em lê binexwayî êja mixabin dijmin hez nake dijmin bê bira eva bifetse, ev xilas be, ev biqede. Qete rojekî dîtiye ev kerem. Te gele baş danî ziman bi rastî. Ça te got mirov hinek dîrokê yanî pirtûkê mo mêze dike ser can înternete mêze dikin yê dewletê yabancı ku ne kurd. Gelek edetê me wira jî derbas dibe. Yanî em mêze dikin yê tişta niha em ser ji me re yasax, ji me re tengahê dertêxin wira serbest e lê zimanê me ji xwe re dibin. Gelek tiştan. Ça te got hinek zimanê me dibin kene işte çaxan yê dewletê di mêze dikin ama zimanê me ye ji xwe re dibin bi rastî. Ji wê tiştê de kêmasiyê me gelek in. Em xwe zimanê xwe ser ew nabin, ser xebatê xwe çênakin. Şolê xwe ser Wallahî 35 sal ez nav vî karî da me. Hevalê Hemîd ez li her bernameyê da, her dahwetî da, her mîtîngekî da, her em bêjin bê bernameyê taybet da min ev tişte aniye ziman. Min gotiye eger ku malbateke Kurd bi zaroka xwe re Kurdî biaxife yanî qebra tu tiştek nekiribe, tu ked û emek nedabe, tu bawer bike kedeke pir pir mezin e. Bi qasî keda hevala kedeke mezin e. Ez ber çavê xwe wisa dibînim. Zanî ji ber ku ziman tê parastinê. Tu ziman biparêzî te mala dijmin xirab kiriye. Ema eger ku tu ziman ji dest berdî dijmin pişta te siyar bû xilas qediya. Tu kele rast bêjî mamoste lê zamanê berê yani zamanê 2000an da an jî em bênê 2000 ji wê ve hingî ev zulm jî hebî zêde jî hebî wekî vî zamanê zêdetir jî hebî lê cardî kurdiyetiya me daha baştir e ji vî zamanê. Daha baştir bû. Ja tê bêjî çima îro hatiye vê warteyê? Îro ji ber ku zêde yanî em bêjin bê medya ku televîzyon û her wiha înternet û bi tirkî dibêjin görsel û yazilî medya. Ew medyayê wisa bombardımaneke wisa li ser zimanê Kurdî dike, belkî evî niha gelek însanê me hişyar nînin, nizanin. Bi rêze fîlma û em bêjin bê bi bernameyê cuda cuda yanî bombardımaneke pir mezin li ser zimanê Kurdî heye. Îcar bê nebê ew hezar heb telefon û televîzyon kanalê wan hene di malê Kurda de weşanê dikin bê nebê zarokê wan ê jî ber wan televîzyona û temaşe bikin û Tirkî hînê bin ziman ji bîr bikin. Dê û bav jî di wê bilincê danîne em bêjin bê ku biparêze televizyonê Kurdî bi zarokê xwe de temaşe kirinê. Yani ev kêmasî jî heye. Yani di wî werda gerekî meriv însanê xwe hişyar bike lê belê mixabin. Vê gavê tu derfet û îmkan ji me re nehiştine. Rast e mamoste bi rastî kêmasî zehf e û Eva ya ew jî belê mamoste em dirêj nekin bi rastî kerem kem strane dijî işte guhdar bikin mamoste. Yan baş bila ser çavê min ser serî. Ya ez hez dikim gel eşta baxfim ama. Rum ketiye gelî zîla berxi şavreş kale tane Rum ketiye gelî zîla berxi şavreş kale tane Birîn alım zare zare Kurdin alım dırve dare Birîn alım zare zare Kurdin alım dırve dare Birin birin salam birin Ahri babo salam birin Birin birin. Şêrî çavê sir dilê birîn wî. Me qenedît roja şêrî çavê sir dilê birîn wî. Îro hêla me başîne, axa zadî çi şirîne. Îro hêla me başîne, axa zadî çi şirîne. Şehîd kirin xortê cîwan, dilê me li kul û birîne wî. Şehîd bû xuşka sema, dilê me li kul û birîne wî. Birin birin salam birin, ahli babo salam birin. Birin birin salam kirin, ahli dayı girti birin. Me qenedît roja şirîn, çavê sir dilê birîn wî. Me qenedît roja şirîn, çavê sir dilê birîn wî. Saeta te xweş. Belê mamoste stran ya zû were me guhdar kir ji dengê te gelê zîran. Eva ji girtîgeha Çeneqelê beriya ku xwişka Sema jiyana xwe ji dest bide bi dengê xwe bi xwe xwendibû û li rêka malbata xwe ji min re rê kir û hêvî kiribû gotibû ra kekê hemê ew ê di helbestê di berhemeke xwe de bixwîne ji bo xatirê wî min anî ziman. Erê 2001 da min di albûma Meşa Azadî de xwendeba. Gotin jî ye, dengê wî jî hêl bal min e. Belê mamoste niha her wiha tu dizani zamanê we de zamanê 10 sal 15 sal pêşe niha albûm te têxistin albûma 12 stran an jî 10 stran çêdikirin. Lê zamanê niha da yek klîbê çêdikin ser klîbê çêdikin mîna albûmekê û dertêxin. Tu bo vê çi dibêjî an jî ev tu dizanî tişte wiha jî derketiye dibêjin mahsûb stranê yê mamostê me hunermendê me zamanekê tînin kurtî kurtî çê dikin dikin 5 deqe 10 stran çê dikin. Tu ji bo vê çi dibêjî bo vê muzîkê? Yani ev muzîka ji bo vê mahsûbê min du meh berî hingê min ha vîdeoyeke piçûk û axaft min li ser Instagrama xwe min parve kir. Gelek hevala ez rexne jî kirim, gelek hevala jî piştgirî girtin. Lê 80% gelê me ew rexna min cî da dîtin. Bi rastî jî yanî wê hingê jî min got ewan hevala yanî di wê vîdeoya xwe de min gotû wan me anî ziman. Min got hevalo em nabêjne we yanî popülizm jî tamam popüler jî meriv dibe yani tiştê popüler jî çêdike. Lê berê eger hûn çêdikin hûn stranê xwe bi xwe çêkin bi xwe ewsa wek mahsûb kurt kurt ji xwe re çêkin bêjin feqet heqê we tune hûn stranê bab û kala yê 150 200 sal berê hingê ku şayê me da govendê me dîlanê me da hatine gotinê hûn wana hildin herekî jê mezûrekî jê ha bendeke piçûçk jê hildin stranê jî qetil kin û şûnva jî bêjin bê wele 100 milyon 70 milyon 80 milyon hatiye guhdarkirinê hatiye temaşekirinê tirkirinê falan. Îja ez rexne kirim gotin got yani ew qas însan em guhdar kirine bi vê mahsûbê yani tu çawa pêşberî me derdikevî çawa ev yekê dibêjî min got bira eva tişta ji nifşê nû re tiştekî xelet e. Yani ev ew nifşên û zarokên û ku radibin jenerasyona teze wan ew 10 stranê ku te xirab kirî xistî yek stran wê hev zoma yek stran e. Edî haj stranê bav kala namîne. Heqê we tune ne hûn evê yekê bikin. Ev tiştekî şaş e. Çê nekin baştir dibe. Çê dikin jî bira bi xwe binivîsin çêkin. Bira dest stranê me bav kala berdin. Ez wê dibêjim. Ya duemîn jî müzika Kurdî ku îro hatiye werte keçe em bêjim bê ez dikarim çend nava bidim ku vê gavê xebatê ser dikin tiştê nû çê dikin. Wî welatir jî hela hela di nava Ewropayê û Tirkiyê Kurdê me yê ciwanê me ku evî îşî dikin mixabin yani tamam her kes ji bo aboriyê dixebite lazim e aborî jî bo însanan lazim e lê belê beriya hemû tiştî meriv ku xizmeta çandekî zimanekî kir dibê pişekî gelekî meriv dîroka wî zimanî bizanibe dîroka wî gelî bizanibe û meriv gramera wî zimanî edebiyat lîteratura wî bizanibe pişekî lêkolînê bike û dibêjî ez ê me muzîsyen muzîkjen ez ê me hunermend berê derfet û îmkanê me tîne bûn na hene konservatuar hene ez dibêjim herin kerema xwe perwerdê bibînin perwerda muzîkê bibînin miqam û usul û qayda bizanibin başê dest vî karî bikin daha baştir dibe. Mixabin cîwanê me dibe em klîbekî çêkin pê popîler bin temam xilas eva îşa me xitim kir. Wisa nîne. İnşallah wê demekî were wê bi serê wan keve. Rastî vê tiştê de kêmasiyê me jî hene, yê guhdaran jî hene. Gereke mirov ser Ma kêmasiya guhdaran tune kekê Hemîd. Guhdarê reben yani ji vê tiştê de ez dibêjim mamoste. Şekir birî Axaftina te bi şekir bi hingê birî kusurê bibûne lêborîna xwe dixwazim. Yani guhdar çi bike guhdar ne müzik jene ne tiştekî ew dike guhdar tu çi bidiyê wê ewî hilde. Ama ji me re çi dikeve aliyê me çi dikeve li gorî xwe em çi bikin tişta rastî be me wî bine guhdarê xwe. Ez guhdarê yê ku nezane nabêjim yê mîna hunermend yanî mîna min ez niha stranê te çax ez bêjim gerek ez bizanim ka ev kî gotiye kî nivîsiye ez navê wî jî bizanim iznê bixwazim ka qebûl bikin an nakin yanî eva kêmasî van hene nexwe yê guhdar ça te got bavê min çi zane ka stran ya kî ye û ya kî nîne. Hilde guhdar dike kîjan muzîk kîjan deng an jî kîjan gotin peyv xaşa wî çi wan strana guhdar dike. Bi rastî jî tabî di nav gel de gelek însanê hişyar jî hestiyar jî hene dizanin ku yanî stran ya kê ye kî kî derê gotiye stran yanî çîroka wî çi ye hemû gelekî wî dizanin yanî gelek yanî însanê me temenê xwe emrê xwe em bêjin bê ser 50 60 ra hemû jî dizanin yanî. Rast e rast e. Exa destûra te mamoste stranek ya Aram Tîra bêjim ay berê. Eger tu jî bikare nizam dengê çand çêbe tu jî cem bêje baş e. Tu dest te bê. Ay Dîlberê. Ha ya Feqî Teyra. Belê. Aramê tîka müzika wî çêkiribû erê helbesta Feqî Teyra. Ser kîjan tonê ye kekî? Sol diyez. An jî ya te kîj. Ez temburê lê naxwe Pakistana ez ê bi te re bêjim. Tamam mamoste. Spas. Li baxê min bû zivistan Ay dilberê li Gulistan Li baxê min bû zivistan Ay dilberê li Gulistan Çermesi gül bağ bostan Veramezin malem xirab Ay dilbere tümen ale Ferqi teyran edi kale. Nexweşekê pir be hale. Bela duya bibêjin. Devam ke. Hacı Nabi Ferhateni Khane geci khala gerdeni Subhan Nabi Ferhateni Khane geci khala gerdeni Khane geci khala gerdeni Tevekkülüm berdam dünü Veranetim malem kırama Hey dilberi hemerane Fekhi teyran idi kale Nexweşeki pır be hale. Hey dilberi de tu zanî Gülü bun çiyan bari. Hey dilberi de tu zanî Gülü bun çiyan bari. Bülbül pırsker fakir kane Vera mezel malem xirab Ey dilbere tükenale Ve teran edi kale Nefeşeke pür hale. Ay dilbere tükenale Ve teran edi kale Nefeşeke pür hale. Her bir saat. Gerek spas mamoste çıka xwaş çıka baş gotiye aniye zaman. Yani gotinê wî pey wî de dizanî çiqas têr û tijî ye û çiqas kurdewarî ye, çiqas kurdî zelal e. Bele mamoste çend sal jî derbas bibe ev stran her tê gotin her tê gotin. Ne mümkün e ku em strana bimirin belê. Rast mamoste. Em jî nifşê nû tiştê ha dixwazin em duyên tiştê ha çêkin tiştê ha jî insanê xwe re bihêlin ha xizmetê bikin. Yani Melê. Belê mamoste. Eger tu amade be em stranê dikî ji te bixwaze. Kerem ke. Serçavê min. Kerem ke em ji te dixwazim mamoste. Ey baş em yekî hema bê saz dengbêjî bêjî. Çi bêjî? Vallahi tu çi bixwazî bêje. Stranê te hemî jî xweş ji min re ferq nake. Kevê jî dibe, nebînim jî be. Tamam ez bêjim. Belê kerem ke. Lele kaze Le zalime Sübeyye serimizi şedli mecbuna deyane yana varaya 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 Ah varaya Berxê sübeyye serimizi şedli mecbuna deyane yana Xudê bi fesad û nerindê ortamın qazam ve qabû nege qeylele çawa meseva qazam mesele girane. Sala Var uşağı takımasın beri qazi Ali gücü ayaktaş bu yek zozane. Şava saray sal kediye destek kodi haramı miskini meri xirabdık kavil yek ben da disa kadru kıymet mene may. E meseva qazam xerci uri sinina ge. Bahay û xerajê xay gugemiyê li ser behrane were ye. İde were ye, were ye, ah were ye, were qazam were. Ah dünya mı kazam kazaya gelmez rabe porke cenab kazile gerdene zrabe cede eline. Lê kaxedîne durane hûre mercanîne zara beşirîne xeberdane şekirîne zimanê dirîne suretê sorî xalxalîne çevere şekil dayîne biriye tenûkê qaytanîne pozê qaza me küçüke bicîne natike frene çartirîne ser qaz ser bê xwe me mamudê re xol ezerê mamudine sörgê ve şungê takıma şungê berê qazê fenanê zozanê eli çüriyê eli mançüriyê eli vakuriyê li sînê bi sînegê qazgol bîngolî şuşan û tekmanê welatê me serhedê meriv şen rojeka konê xwe dayne çadira xwe lê bişîne bi mêvanî nava takıma şungê berê qazê da bibîne lezzet êji bedena xwe bibîne gelî gundî cînano ev dê tu nifira li kodî herha miskînî mêrê qaza xwe nakim. بسبب عرصام لقاسم واخرنا قواي قلبنا ورايا يا ورايا يا ورايا يا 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 آخ ورايا يا ورا قاسم ورايا دوره پچکام وره نازکام وره نازنینام وره درکنام وره مرحمه کبابینام وره. من son qarî bi sona qesemê bidînî malê bi telaqê bijî berdarê bi serê Resulê Ekrem pêxembere tu cer tu zemana nadin bê terka be Azrail olsun gezere Kereke. Saat xweş mamoste. Burası kêmasiyê de qisirê ne. Ne mamoste kêmasî çi ne? Lê hinek guhdarê me ji me re peyaman dişînin. Hinek em nikarin bersivê bidin ji ber yekî bila me biborînin. Bi rastî em dixwazin bila mamoste ji me re strana bêje. Ji ber çendî bila qisira me nenêrin. Mubejbêjî pêşi belê ser kanala me yan jî Facebook rûpela me HDP Sen û Kültürê demyayîna weşana bi zêndî dike. Temaşevanê me hêja belê îro mêvanê me mamoste Heme Heciye em cardî spasî dike ji bo hatina wê. Belê mamoste bi rastî dengbêjî ez pir hez dikim. Dengbêjî dengê te çend salê pêşan hederket dengê mîna dengê te tune bê bi rastî. Lê pişt dengê te gelek ew ê dengê te derket. Yani gelek insana mîna dengê te xwe çêkir. Digo ez belkî ez nebime hemê hece ama hinek jî hema çêbin baş e mîna wê işte we jî derkefte we bihîste nizam rast ana. Berê berê gelek sen bêjin bê. Yani hinek şekil din xebera mamoste hinek hunermen henin yê taze derketin û hunermendê zamanekê ser fikra wan diçe. Ya ji ber wê yekê min ji beş te re bêjim ser fikra stranê te gotinê te jî hinek hunermen hene. Hani mîna te dibêjin an jî we çê dike lê nabin. Yani mîna te denge çê nabin. Estağfirullah. Rast e meriv yani bêguman yani insanekî ku ciwanekî dest bi hunerî bike seda sed bid bandora hunermendekî ditimîne. Yani hunermendek an dengbêjek ak stranbêjek seda sed tesîrê li ser wî dike bandorê li ser wî dike ku bin wê tesîr de ew jî dil dide dengbêjî hunermendî an jî em bêjin bê muzîkî. Eger ku tişkî wisa me kiribe bandora me li ser gere hine ji wan mabe yan jî me wek pêşengekî em ji we re em wisa dîtimin ji xwe re mala wan hezar car ava be lê ne tiştekî rast e bira me guhdar bikin bira hine tişta hildin yan jî gelek hostayê me hêca hene gelek yani hunermendê bi nav û deng hozanê me pir mezin hene. Bira wana mînak bigirin em bêjin bê ne tenê gotinê me ne tenê em bêjin bira bi fikr û ramanê me jî berê da herin û we mesa bişopînin. Lê belî wek xwe wek dengê xwe. Ne ku em bêjin bê dengê xwe bişîne dengê min an dengê xwe bişîne dengê kekê Nîzamedîn an dengê kekê Şivan an dengê em bêjin bê hene hunermendê me gelek navdar hene. Ne hewce em dengê xwe bişîne dengê wana. Lê belê bi gorî qirka xwe bi gorî dengê xwe ema meriv dikare hunermendê xwe bişopîne an jî bin bandora hunermendekî de bibîne dibe ew. Pêwîst e yani. Ava ne kêmasî belê rast. Mamoste niha belê her kes ser zimanê xwe û hinek hunermenda ji xwe re dibêjin ya örnek. Mesela ez niha ser yê zamanekê ez dibêjim Mihemed Şêxo, Seyid Yusuf an jî yê mîna Aran Tîgran mîna wê em guhdar dikin. Seyid Gabarî. Belê Seyid Gabarî Xwedê rehma xwe lê ke ew jî ço rehmetê wan çend jî. Ew mirovekî wisa têr û tijî bû. Yanî tu bawer bike anha gelekî herêma Mêrdînê û nîveka aliyê Kurdistana ku bin xetê de maye serxetê maye aliyê Sûriyê de gelekî şînê bikin ji bo Seîd Gabarî. Ji ber ku Seîd Gabarî ez pir ew bim yanî. Seîd Gabarî hem gula hem gula dîwana bû hem jî gula dawet gula civakê bû bi rastî û berdêleke pir mezin jî dabû hûn dizanin belkî we xandibe heyata wî jiyana wî û her çavê xwe ji vê rê de sirf ji bo zimanê kurdî da feda kir. Û em evî ew ka wî jî pîroz dikin û sed rehmet lê be. Bi rastî jî hunermendekî pir mezin bû. Lê mamoste tişta wiha jî heye. Niha ez min mêze kir dîrokê zamanekê de yek wek çatego Seyid Gabarê an jî Kirapetê Xaçû ez mêze heyata wan dikim û zêde tiyê wan jî çinîne yanî ça mîna niha yê feqîrê ser feqîrê jiyana xwe berdewam dike. Belê ava çima heyateke jiyaneke mutewazî derbas kirine yanî camêra derfet û îmkanê wan çi be bi wî awayî jiyane jixwe eger ew hevîra nebiya ew hevîrê tinebûnê hevîrê feqîrê nebiya ewana wisa yanî net bijiyan ne qîme nedibû yani net bijiyan niha Belê Eyşe Şambî eger Gelek jî feqîrî û tinebûn jarî û belengazî êş mêr xwe dide gotinê. Qedir qîmet dike rast e. Rast e. Belê mîna Eyşe Şana Kurdî an jî yê zamanekî çatego jiyana wan ça mo dîreka mêze dike an jî mo guhê xwe de ditî ya mo dibêje ava çaw Belê ava çawan çêbiye, çawan çêkirine, çawan derbas kirine jiyana xwe. Yanî zehmeti zorî de çêkirine ev stran ev e. Ama bi rastî stranê xwe jî stranê heta vê demê ca her kes guhê xwe bide tê. Yê zilm û zorî dîtine stranê xwe jî dinivîsin. Her kes nikare binivîsin. Ayn rast. Niha ez heyata min xweş bite, ça tike got heyat eve sar, kêfa min xweş bi, ez ê çawan ay dîlberê binivîsim? An jî zehmet e yanî. Yanî qet erûn yekî tê yekî dewlemend, yekî zengîn, yekî aboriya xurt biye hunermend yan biye rewşenbîr. Hemû jî belengaz jê re yê ku zilm û qehra vê dinyayê dikişîn an jî xizmeta xelqê xwe dikin yan jî zehmetê xelqê xwe dikişîn ev insanan ancak dikarin binivîsin her kes dikare binivîse. Belê rast e. Gelê hevalê min jî peyam. Tabii ewan ew insanan îro mala xwe bar kirine çûne warekî din. Lê belê em dîsa jî em riya wan û fikr û ramanê wan ew mîrata ku ji me re hiştine em wê mîratê hildin bi kardînî îro jî em riya wan dişopînin. Sed rehmet. Tamam işte wiha jî heye mesela Seyid Gabarî heyata wê zulm û zorê em dizanin û çavê fedakirina wê em dizanin lê ez muzîka wê mêze dikir heyatê kêfxweş bî her dem kêfxweş bî her dem tijî bî çavê Xwe ya girîng ew e ku meriv di nava zehmetiyê de be meriv kare bikene. Ew pir girîng e. Eger ku tu di nava zehmetiya de bûyî wî awayî te ji jiyanê ji heyatê hez nekir tu ne tu nikarî bijî mimkun nîne. Yani kesatîke pir mezin e ew. Ew tiştekî cuda ye. E tiştek ya me Kurda wiha jî heye çiqa zilm û zorî jî em bikêşin ca dem dawetê xwe dikin. Car dem kêfa xwe dikin. Bi rastî ev awa me de heye. Cihê awa me de heye. Hem di dîroka me de heye hem jî di çanda me heye me de heye. Şîn û şayî tev dimeşin. Her tim wisa meşiye heta nekê roja îro hatiye. Lê belê axir dîsa jî miletê Kurd miletekî sexî ye, miletekî yanî merd e, nandar e, sifre sinî xwe li erdê ne. Yanî te herî kîjan welatê Kurda tu herî kî derê li derveyî welêt be li vira be li Kurdistanê be tu herî mala kîjan Kurdî sifre sinî wan li erdê ne derê wan wekiriye ji mîvana re bi xwe jî dibêjin yanî. Me sistemê bi xwe jî dibêjin yê ku diçin wê derê memûtiyê dikin ewna jî dibêjin. Yani Kurd gelekî pîroz e, Kurd piçekî gelekî em li hev bibine xayî gelekî em li hev re sererast bin, destê hev du bigirin, hev du gura xwarî nekin. Bêguman nav me de jî yê ku kêmasiyê dikin gelek in. İnşallah ew jî were ser ya rast em ew jî birayê me ne em silav û hurmetê xwe ji wan re dişînin em çi bêjin. Belê mamoste. Bi rastî peyam tê ji me re gelê Zîlan xwestine gelê Zîlan te xwend ev strane dî em ji te. Kulama ew ê dixwazin ya qetlîama gelê Zîla ku li 38 37 da ez bawerim. Eger tu amade nî ji me re bêje mamoste. Ew ew bêje. Eger tu amade be mamoste ji me re du strana bêje ser hev da. Dibe ser çavê min ser serê min. Bas. Tamam ser çavê. Êna carê Digodî doza dayê halê dilê min ê bi gulê bi kederê bi merek ra îşev yê vara xwedê da li halê dilê min mêzekê Min dî Keremê Elî Gegî Fadîmê li ber pencera ma bi şora Erîşa gavil sekinî ji keyfa dilê xwe ra sumbele sore narincî hene dikir. Avê Di ber ra derbas dibû digot Kerem û Lûla ma der di kulê dinyayê hindik bûn ev çi derman bû te li seda li sumêla xwe kir. Digo av û mala dixirabe birîna me kur û xedare derbavê xwe ya filîtê ye kele kele eger ma heyder begê wa jê kejî kariye binya mala lê dizo bê fayde kir. Min dî derwêş begê Şewketê Alî Dirsê Cewher Efendî nava çarçê Erdîşê da bercê Hermeş kir. Li ber qişte qawişê eskeriyê sekînê ji xwe re şêr û mişêr kir. Nav bi cendirma dixistin digo hûn ê derbekê bi dest min nebedina Keremê Elî Gegê Fadîmê Bavê Sulhê. Em ê hînga bizanibin me heyfekê ji gelê Zîla ji çiqa hemû ê ji xwe re pêda vekê. Ê birîndar ey oy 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 Weyla birîn kuro xabire be me hey wax ey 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 el minê Digodî doda dayê halê dilê min ê bi gulê bi kederê bi mereka îşev yê vala xwedê da li halê dilê min digiriyay. Ez ê rabim xwe bime şajî bajar Erdîşa Gavisê bikevê çimkî nava qandar û qatilanê girtiye. Min ê pirsi kir pirsa Keremê Elî Kekê Fadîmê bavê Sulhê qeytane qeytanê daherê li şewqiye. Min dî xudanekî xêra rabû li ser darî piya. Digo xayinga min ê xwe birda hewşayê dirisê cewir efendî nava birîndaran kuştiye. Min ê xwe berda û hewşayê dirisê cewir efendî nava birîndaran kuştiye. Min ê bi destê birîndarî mala bavê xwe dikir ji kedera dilê xwe yê bi gul ra bi bejna zirav ra kir li ser darî piya. Min rebenî mala dilê xwe dayê li qudya xûna sure geve di çav vê biriya da dilê xwe dî li ser suretê sûrî siwasinî nawele sunvele sure narî nawele henarê duriya. Min rebenî mala dilê xwe dayê birîndarî mala bavên pir û pir gelekê birîndarî nava haciya. Ez ê rabim merhemekî çêkim bi kînoya bi qirama bi dirhema bi kevçiya. Ez ê li ber serê birîndarî mala bavê xwe nêm ji kedera dilê xwe yê bi kul ra îşev êvara xwe de da ji xwe re bikim dazeciyayê. Hacı kesî. Nabî Musulman be dinî îman ji bo lê hebe. Heya dunya xaşi ava be bîr nake kesî re diya geliyê zîla. Bê zarok û zêçê li serê va sungiya. Birîndar ay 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 ay. Weyla birîn kuro xwe birevim ve hey wax hey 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 minê. Ay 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 ay. Ya kadın da kine. Dengê te sonoy. Dengê min tê. Êcar. Çaxê strana tu dibêje dengê min qut dike. Deng her du cem hev tên ya strana dibêje yan kineke ji ber wê yekê. Belê. Tamam. Can ji ber wê çêdike. Tamam. Belê mamoste niha hevalekê me jî wiha gotiye ku ev hinek hunermendê me diçin bi tirkî tu zanî dibêjin kafe, restorana strana dibêjin û stranê zamanê me yê mamosteyê me yê hunermendê me dibêjin. Li ser fikra te çi ye? Yanî tiştek baş e an ne baş e? Tu zanî gelê me Kurd hunermendê me gişt dawetan da ev edetê me dîroka me deva heye. Lê kafe da tirkî dibêjî kafe, bar vira da yani fikra te çi ye ser vê? Yani em bêjin bê teja hinek heval jî mecbûr dimînin ji bo aboriya xwe ji bo derbasiya dinyayê mecbûrî ez bawerim diçine wan karana. Ez zêde jî rexne nakim di warî de lê yek nesihetekî min ji bo wan heye bira ji kerema xwe çaxê ku diçin cihê sala strana dixwînin bira stranê evînê ji xwe re bixwînin. Em bêjin bê stranê şoreşgerî û stranê aha em bêjin bê bahayê wan giran ji bo armancekê hatiye çêkirinê gelekî wan stranan nebêjin baştir dibe. Lê wekî ne em nikarin bêjine wan yanî neçin ji bo ji ber ku yanî heçî gelê me ku di metrepola de cî girtine wana koçber bûne hatine gelek ciwanê me evî karî dikin. Tu nikarî bêj wan neçin. Rebena ji bo aboriya xwe çin başka karûbarê wan tune. Yani diçin evî karî dikin. Lê belê yek tiştekî dibêjme wan stranê şoreşgerî gelekî nebêjin. Yok ser xûna însan hatine nivîsandinê gelekî neyne gotinê exlaqî nîne. Stranê evînî bira ji xwe re bêjin. Ji xwe gelekî wî tirkî dixwînin, zaf kurdî jî naxwînin. Bi rastî. Çi bêjim yani? Yekî jî tu ji me re bêje nexa. Kêfa te çi xaş deng bêjî te vê bêjet an ji te vê stran. Piştûnkê ez jî yekî bêjim. E baş e. Belê tu kî. Ser çavê min ser serî hin. Ez te re bêjim sekî. Yani millet ez bawerim dengbêjî dixwazin yan ferq nake. Xwedê mamoste yê dengbêjî jî zef dixwazin bi rastî stran jî dixwazin lê min ha jî got peyamên ez dixwînim hindeka jî dibînim gelek dixwazin. Zor em o hemişkê bînne cih ji ber wê yekê stranê kîja tu amade bî û tu bivê wê baş e daha baş e hinek Lê baş e em ê bi devoka devoka serhediya em ê bêrîvanê ji we re bêjin. A gele baş e. Gele baş e. Aman bêrîvanê kurman Bê guvar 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 mege gundu Guvar mege Wê timê dunê cerê avê Bê qesa. Malika mala bavê bike gundo. Mala bavê bike. Alîkî nîvê cegera min sax maye. Bexra me geleyo. Temê zerkemê. Ema bêrîvanê gurman. Gidî bêrîvan bêrîvan nava bêrîvan. Nava bêrîvan. Gidî çawa gelê deste hişî mala va nezana. Va nezana. Aman gohunê tirban bikolî li ser rêbaca dexwana. Cadexwana. Belê bira bi serê sibê ra bikeve guhê min dengê bazinê bazirgana. Gidî bira bo xanî ra ser bikeve îşqa herdu şavê min. Tozu xalı xubare eşimi gevan berivana. Berivana. Serda te xweş mamoste. Bi rastî te got bêrvan tiştek hate bîra min. Nizam salek he pêşene yek hevalek hate cem min me jî hingî ji xwe re stran digot. Got ez jî stranekê pêşim min jî got pêşe. Ev stran got bêrvanê bi rastî xweş jî got. Min got siheta te xweş baş e got ne. Got eger hemî hecê neba û ê baş ba got hemî hecê heye ez nikarim bêjim. Halal. Got evî ew hate bîra min berê mamoste. Kerem ke. Berê ez ji straneke xwe bi xwe bêjim. Kerem ke Min ser çavê min. nivîsandû müzîka min e bi rastî spas mamoste. Ey baş, ey baş. Wekî masum egîdan sembola Kurdan Eşî wekî memozînê evîna welat Gelek şîn bûn ev gule sor bo xwîna şehîdan Kaca bêjin çima nayê ew rojê nazan Gelek şîn bûn ev gule sor bo xwîna şehîdan Kaca bêjin çima nayê ew rojê nazan Gerîla me serê çiyan çek destê min da Her dem hemez xelas nabim dilê Kurdan da. Jiyana min kesk û sor se evîna welata. Gerîla me serê çiyan çek destê min da. Her dem hemez xelas nabim ji dilê Kurdan da. Jiyana min kesk û sor se evîna welata. Mane besel zimane ya serserî Kurdan. Tev dikuşin dayikê me wan zarokên me. Estirkên li ezmana bi heyva şevger. Taca bêjin çima nayê ew rojê nazan. Estirkên li ezmana bi heyva şevger. Kaca bêjin çima nayê ew rojê nazan. Gerîla me serê çiyan çek destê min da. Her dem hemez xelas nabim ji dilê Kurdan da. Jiyana min kesk û sor se evîna welata. Gerîla me serê çiyan çek destê min da. Her dem hemez xelas nabim ji dilê Kurdan da. Jiyana min kesk û sor se evîna welata. Jiyana min kesk û sor se evîna welata. Siheta te xweş be. Gelek spas mamoster. Gelek spas. Strana nemînim gelek dixwazin. Nemîn. Belê tu amede ka erkê tu amede bî em ji starê ji te dixwazin. Ama gelek dixwazin. Şerê ya dû bazdî. Belê. Peyama dişînin. Gelekan dixwazin stranê dijî dixwazin lê ava stran gelek dixwazin. Min got ez jî bixwazim işte. Tamam, serçavê. Spas. Akıl la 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 هوالي ربلي ولا في مسر حضن سوالة جبختي عيدي ما لباري بقولي بالراخذ رانا هابي بايد اخو جذب صانع حشر سالة جبختي عيدي ما لباري بقولي بالراخذ رانا في عامي ذاني قاسي بيت هوالي. Gidime jadire sekinleri mali elin sesi efereyep. Mal ve hayradire el sebejaden güzira yuhra bu keyye tereyep. ولا وزيركم هرندسي ولا ولا سابخين كوتي حرام مسكيني مري خلاف خضيا بنيا بله مگوزی کم دستی بجادی را بگم نوج خراب ریه بینیه گلی هوالا مگو دلی مدجه دلی مش خانونا رو میقده وره آخری ممیر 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 بجاو Ay can saadeta xwe ji mamoste. Belê mamoste em hatin demê xelasbûnê û em ê stranê jî te bixwazin. Belê hevalîno cardê ez bêjim mamoste Hemê Hecê îro mêvanê me bû. Mêvanê rûpela me ya HDP Esen û Kültür ser navê rûpela me HDP Esen û Kültür Facebookê ser Facebook em yayın dikin. Weşandina bi zêndî. Belê heval em ê stranê dijî ji mamoste bixwazin pişt û hingî û xeber çend gotinê mamoste ji me goy xwe tenê û em ê weşandina xwe xelas bikin. Belê kem ke mamoste. Maşallah bila ser serê min ser çavê min. Dixwestkî wan heye yan ez bal xwe bêjim yek. Xwedê hene ez dikarim mêzekem tu ber xwe bêje. Gelek hene nikarim neka bişkênim tu zane. Ey tamam. Ez dibêjim te ya min e got. Tamam ser çavê min ser serê. Ali Bey Hakim Hakim mi go خودی سفر حبینی می go بس سر مرانه گنادی مرحمة شيء جبريني بريناري مالا بالي مراي اجدو به حالی گاجدان زکی نانا والا جی گادارا مرجانی دبقت دمشق بین شیر دیره بازی. و یشکنه بین شیر دیره بازی. ولا مورج من بریناری مالا باب خوب شیش حاکم خوب مال و حال و تمل دنیا لکی. آخ زیر سری ما حکیم دستی خودی و دخرات قایب قایم هبی ولا مبغض پیشکی که حکیم خود که نص جات زمان که قرقاش هی سالی. آخ عظالم ای عظالم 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 نمینی مظالم نمینی. هو الحكيم وبغض ذلك برين برين داري مالا بابي مغداري. Hekîm xwedî xwedî hebî min gotê ku te derd û dermana kirî yarî hildî werî yarî Walî hildî werî walî İda min gote merhemekî çêke ji birînê birîndarî mala bavê min ray ê jî dû vê halî gajê danê zeytî nana wele ji gadara wê mercanê de bextê te me esmerê bîne şîrê teyre barî wey esmerê bîne şîrê teyre barî wele min got wele ji bona xatirê birîndarî mala bavê xwe pêşkêşî hekîme xwe bike mal û hal û temelê dinya dike ax de zêrê serê wan pîre Hakim me nasê xanê we bi xirabe payê payê Wele min got evê pêşkêşî hekîmê xwe bikim nixsê cotê ser me bikê qerqayê şînazî ax evdalim ê evdalim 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 nemînim evdalim nemînim wer hekîmo bextê dedame birînê birîndarî mala bavê min qerdarê tu neêşînê. Vay can serda te xweş mamoste. Rastî mamoste ez pir kêfxweş bûm ji bo hatina te û îro stranê te jî me guhdar ken pir kêfxweş bûm. Xebatê te û ser vê çand û hunera Kurdî bi rastî ez pir em pê serfiraz im ji xebatê mîna mamosteyê te jî. Ez serkeftî dixwazim ji te re mamoste. Mala te hezar car ava be saxbî spas dikim. Belê tu jî xatirê xwe bixwaze mamoste û em ê xelas bikî weşin. Heçî kesê ku îşe bi me re li ser ekranê telefonê xwe û her wiha li ser malpera înternetê û Instagram û YouTube û Facebookê em temaşe kirin guhê xwe dane me û em silav û hurmetê xwe pêşkêşî hemû gelê xwe dikin wan hevala dikin û em dibêjin ku Remezana we pîroz be, eyda we tê, eyda we pîroz be, bigihîjine gela eyda. Hêvîdar im înşallah eydê ku pêşeroja me de tên bibine eydê aşîtiyê û aramiyê, em wek însan, wek Kurd li ser nirxê xwe, li ser rexa xwe û bi azad bijîn, em di wê hêviyê de nin. Em ewî duayî ji Xwedayê xwe re dikin înşallah. Hêvîdar im demeke kin de jî wê çêbe, em wê baweriyê de nin. Û ez serkeftinê dixwazim ji xebata te re jî, ji weşana te re jî, hevalê ku ked û emek dane stûdyoyê, em hildane ser dîkê ser ekranê, mala wan hezar car ava, silav û hurmet, silav û rêz ji we hemû ka. Gelek spas mamosta. Berê hevalê nû ser rûpela me ya HDP Esenok Kültür weşandina me ya zengî xelas bû. Belê îro mêvanê me mamosta Heme Hecê bû. Carî em spasî dikin ji bo wê bû mêvanê me. Belê yê ku niha cem me ne em dibêjin rê jî ewan jî xebatê wan jî pir hene. Em ji wan jî spas dikin ji bo îlça me de jî destekê wan jî ji me re hene. Belê hûn heta carek dî mînin xêr û xweşiyê de xwe baş binêrin, cejna we jî pîroz be, cejna we tevahiyan xwe baş binêrin, şev baş. Xwe baş binêre mamosta. Te her hebê.